Belê bijin îro dîroka a sê Gulanê 2025 wek vê dîrokê li cîhanê hemla wisa cîhanî hate destpêkirin her cihî jî gotinê serokatî bêne guhdarkirin bin şiara diyaloga a jiyana azad re. Ev tişt yanî mesela rastî tiştekî gelekî xweş bû ji ber seda da cîhanê her cihî nefsa saetê de gotinên serokatî bêne guhdarkirin. Em jî weka Şingalê jî ev hemle hate destpêkirin. Du ciha xeta şemal jî xeta qiblet li her du ciha jî ev hemle hate destpêkirin û ciwan mesela bêjin meclis hemû saziyê xwe re hem bijin milet jî gelek hatibû evro me guhdar kir gotinên serokatî ji ber ke min dibînin gotinên serokatî ji me re hêza hera mezintirê ne. Hêza azadiya heke em bigirin jî em hemû jî serokatî em digirin. Ne xêrî evro tenê jî belkî îro weke hemleyekê bû hemû bi hev re bû. Feqet yanî hemla heke me dest pê kirî jî hemleka demdirêj e. Serok Apo bixwende û bide xwendin jî. Li her cihî jî em ê bidine xwendin. Destpêkê me fihim bikin û piştî hingê jî dayîna fihimkirina wê. Em vî tiştî nikarin kilîd bikin jî em bêjin fikreke ya jî mesela bêjin şexseke em wisa ser wî esasî jî bidine naskirin. Ji ber em bêjin naskirina serokatî, naskirina mirovahiyê ye, naskirina cîhanê xwe ye jî, naskirina rêya azadiyê ye. Ser wî esasî jî weka miletê Êzidî herî zêdetir ji me re pêwîst e azadî û xasten jin serokatî jî di nêv gotinê xwe jî de gelekî aniye ser ziman gotiye azadiya civakê azadiya jinê re ye. Evîna hera mezintirê ya ke însan bide yanî evîna welat e, evîna civakê ye. Yanî hêza hera mezintirê jî însan ji miletê xwe digirê. Yanî gotinên serokatî çayeke îro em tekoşînê bidine meşandin. Yanî ev encamê yanî berhemê wê ji fikr û felsefa seroka xwe digirê. Heke îro em karibin di vê derê jî em kom bibin, em karibin em bêjin saziyên me heyne, em bêjin rêxistina me heye jî hemû jî vedigerihê fikr û felsefa serokatî. Ji ber wê yekê me divî heke bihtir jî naskirina wê zêdetir jî çêbibe. Çendî însan bixwendê jî wê wî wextî karê bihtir nêzîkî azadiyê bibe, karê bihtir jî nêzîkî serkeftinê bibe. Em jî vî tiştî em dibêjin heke her cihî jî yanî fikrê serokatî bixwendin û bidine xwendin ji ber em hemû jî bigihine azadiyê. Yanî tiştekî ku serokatî nanî bê ziman jî nîne. Yanî ferdê azad hetanekî civaka azad em bêjin ji sosyolojî hetanekî em bêjin jinelojî ji xweparastinê heta meselen nexşerêya jiyana azad. Yanî her tişt behs kiriye li pirtûkê xwe dahurandinê de, li paraznameyê xwe de. Siyaseta heke dimeşê, siyaseta cîhanê em bêjin ji fikrê dewletê yanî fikrê desthilatdariyê em bêjin fikrê kapîtalîzmê heke em bînine ser ziman gelek e. Yanî tiştekî ku mesela ji Mujteme re heke lazim bê, jinê re lazim bê, ciwana re lazim bê, zarok re lazim bê, her kesî re lazim bê. Mesela serokatî qala çend himişka kiriye bi tefsîl. Ji ber wê yekê jî em gelekî giring em dibihnin xwendina fikrê serokatî. Lê yanî em vê yekê jî em bêjin hetanekî serokatî azad nebê wek civak em jî nikarin azad bibin. Ev tişt dibe ser me hemûçka jî wacib e. Em karibin tiştê bikeve ser milê me em pêk bînin ji ber azadiya serokatî a fîzîkî. Em bêjin azadiya serokatî azadiya me ye.